Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana wa eydeke nû bi ser me de hat. Em dikevine eyda qurbanê. Eyda qurbanê en eyda bi xêr e. Çunku di vê mehê de hec heye, di vê mehê de qurban hene, di vê mehê de tekbîr hene, telbiye hene. Vêga hecaciya îhramê xwe li xwe kirine, kefenê xwe li xwe kirine û gazî Rebbê xwe dikin. Dibê lebeyk Allahümme lebeyk, lebeyke la şerîke leke lebeyk, innel hemde vel ni'mete leke vel mulk la şerîke lek. Dibê ya Rabbî em di emrê te de ne, ya Rabbî me kefenê xwe li xwe kiriye, tu çi emrê me bikê em ji emrê te re hazir in. Ya Rabbî em di emrê te de ne, ya Rabbî şerîk û ortaqê te nînin. Çiqa hemdê ku hene, nîmetê ku hene, mal û milkê ku heye, ya Rabbî ji te re ye. Ya Rabbî em dîse îqrar dikin em dibê ya Rabbî em di emrê te de ne, ya Rabbî şerîk û ortaqê te nînin. Ê em jî li welat em ê êvara eydê piştî mexrebê heta roja çara yanî piştî eydê bi sê roja heta esrê em ê di piştî li mêja de di soqaqa de em ê bê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Wallahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Em ê bê ya Rabbî tu çiqa mezin î. Ya Rabbî ji te pêştir îlah tune ne. Ya Rabbî hemd û nîmet ji te re ne. Em jî em li vê dê çi dikin? Em tekbîra didin û em ê çi kin? Em ê qurbana ji xwe re gurênin. Wê însan êne mala me, wê bê eyda we pîroz bê. Wê însan ji me re dua kin. Em ê çine malê wa ji wan re dua kin. Em ê ehlê xwe û eqrebayê xwe bînin. Em ê hijêkirina xwe şanî hevdî din. Em ê rehmê lev kin, xwarinê dine hev, şekirê dine hev. Em ê qedr û qîmetê hev girin. İşte di va roja de gerek e însan tobe bike, poşman bibe. Bê ya Rabbî min tobe ya, heçî gunhê gom kirine, xwezî min nekirane, ez êdî nakim. Ji xetayê xwe vegerê, ji poşmaniyê xwe vegerê, ji xeydê xwe vegerê, ji şeytanê xwe, dev şeytanê xwe berdê, biya nefsa xwe neke. Çunku însan neyarê wî belî ne. Ya dunya neyarê te ye, tê bi dunyayê kevê wê dunya te xapênê. Ya wê şeytan te xapênê, ya wê nefsa te te xapênê. Ê gerek e însan va rojê halo ji xwe re firset bibînê. Eger hinek xeyd ara wî hineka de hebê, bêne'le şeytan û biya nefsa xwe neke, Fîr'ewnleşmîş nebê, nebê ya û bê ma ez kî me ez herme nigê wî. Here, here nigê wî xweliyê bi serê wî da ke. Yanî here eyda wî bike, bê eyda te pîroz bê. Weya mesela ara we nexweş bê, li welatekî dûr bê, telefonekê bidiyê de bê eyda te pîroz bê. Wextê ku ew însan qarşilixê bidê, ew jî wê kevê xêrê. Ema wextê qarşilixê nedê te, wî çaxî ew însan weke ku dixweliyê bi serê wî de birjênê, ew însan zerar dikê. Vêca eyd e, ji kê re eyd e? Ji însanê tobekar re eyd e. Eyd e, ji kê re eyd e? Ê ku ji gunehê xwe tobe dikê, ji xetayê xwe tobe dikê, ji xetayê xwe divegerê. Dibê. Behlûl dibê Harûn Reşîd ser hespekî dît, wilo cil nelû lê bûn roja eydê, wextê wilo çav lê kir, dibê şi'rek xwend. Got leysel îdu lîmen lebîsel cedîde, got eyd ne ew e got însan cilê nû li xwe bike. Mesela beriya eydê çarçî tiqlim tiqlim in, her kes çê cila dikirê, şekala dikirê. Tiştê xweşik dikirê, ji mala xwe re xaliya dikirê, ji xwe re qoltixa dikirê dibê wê însan êne mala min, bere mala min xweş bê û bere ez şiq bim û bere xwarina min şiq bê, diçê tatliya dikirê, şekir dikirê, tiştê xweşik dikirê, yanî dibê va eyd e. Vêca Behlûl dibê, Eyd ne ew e ku tu cilê nû li xwe bikê. Înnemel îdû lîmen emîne mînel weîd. Dibê eyd ji wa însana re ye ku karibê xwe ji agirê cehnemê muhafeze bikê. Yanî însan garantiya wî tune ye, heye saeteke dî bê wele filan kes rehmet kir. Ê eceba wextê ku rehmet kir, wî çaxî ji cehnemê hatibû xilaskirin an na? Gunehê wî efû bûbûn an na? Wextê kete qebrê de wê karibê cewaba xwe bidê an na? Wextê ku karibê cewaba xwe bidê û Xwedê wî bi cennetê şa kiribê, ha dibê ji wî re eyd e. Yosa tu cilekê li xwe bikê, bi wa cile eyd nayê. Em hatine vê dinyayê ku em ebdîtiyê ji Rebbê xwe re bikin, em poşman bibin, em bê ya Rebbî em ebdê te ne, ya Rebbî dêriyê rehma xwe li me veke. Wextê ku 100 heb însan ji te xeyîdî bê, bavê te ji te xeyîdî bê, diya te ji te xeyîdî bê, birayê te ji te xeyîdî bê, metka te, xaltîka te, xweha te ji te xeyîdî bê, ji te nerazî bin, te cilê nû li xwe kiribin çi ye? Ew cil te nabine cennetê. Dewam dike, dibê leysel îdu lîmen rekîbel metaya. Dibê eyd ne ew e ku tu li erebê xweş siwar bibê. Tu bê wela va eyd tê, ez ê aîla xwe xime ereba xwe, ez ê wa gerênim, ez ê çime pîknîkê. Wela ereba min heye, ereba min bi 5 trilyon e, bi 3 trilyon e, Mercedes e, BMW ye. Dibê eyd ne ev e. Tabî ji çaxî gotiye yanî eyd ne ew e ku hespekî tê xweşik hebê. Yanî berê en luksa mezin hesp bûn. Hesp ji vêga jî hespê esîl değerlî ne. Ê vêga ji bedêla hespa erebe hene. Însan li wa siwar dibin. Dibê eyd ne ew e ku tu li ereba siwar bibê. Înnemel îdu lîmen terekel xetaya. Dibê eyd ji wî kişî re ye, ji wî şexsî re ye ku dev ji xetayê xwe berdê. Bêjê bêya û heta vêga min xeta kir, de ka ji wir û pê de bê çi xetayê min hene ez ê wa xetayê xwe dûz kim. Carna tu ji însanekî re tu dibê ya wile werin, xem nake, amê te ye, bavê te ye, birayê te ye. Dibê di qarşê min de ev xeta, ev xeta kirin. Zaten ku ew xeta nekiribane ji xwe di ara we de xey çênedibûn. Efûkirin çi ye? Çima wextê ku însan guneha dike, destê xwe diveke dibê ya Rebbî min efû ke? Ê çawa Xwedê li wa gunehê te dibûrê, însan jî wextê di qarşê te de xeta bikin, wextê tu jî wa efû ke, roja qiyametê Xwedê wê bê ebdê min, tu ebdekî zelîl bûyî, rezîl bûyî, te çû însan efû kirin. Ê rehma min ji ya her kesî bêtir e, madem kî te ew efû kir, ez jî ez ê te efû kim, ez jî ez ê gunehê te efû kim. Îca ji ber wilo yanî însanê misilman gereke terka xeta bike heta ku jê re bibe îd. Dîsa gotiye, Leysel îdu lîmen besetel bîsata. Gotiye eyd ne ew e ku tu mala xwe suslemîş bike, tu xaliya bikirê, tu qoltixa bikirê, tu perdê xwe degîş bike, tu bê bera eyda min zehf xweş derbas bibe. Înnemel îdu lîmen caweze sirata. Dibê wextê ku heşr rabû, qiyamet rabû, wextê ku tu çû ser pira selatê, ku tu karibê ser wê pirê re derbas bibê. Te dî berê pêşiyê me digotin, digot pira selatê ji mû ziravtir e, ji şûr tûjtir e. Em ê çawa ser re derbas bin? Em ê bi emelê xwe yê qenc derbas bin. Wextê em emelê qenc bikin, wê ji me re bê otoban, wê ji me re fereh bê û em ê ser re derbas bin. Vêce însanê misilman gereke mucadela wî ji bo axretê bê. Ji bo ku di wê pera selatê re derbas bibe û herê cenneta Rebbê xwe û li wê dê ebedî ebedî ji xwe re bimêne. Dewam dike şair, dibê, Leysel îdu lîmen tezeyyene bîzatid dunya, dibê eyd ne ew e ku tu sûsa tiştê xweşik. Tiştê dunyayê çê bike. Înnemel îdu lîmen tezewwede bîzadit teqwa. Dibe eyd ew e ku tirsa Xwedê di qelbê te de hebe. Tu tirsa Xwedê ji xwe re bixe mal û milk. Wextê ku tirsa Xwedê di qelbê te de hebe, wî çaxî ji te re eyd e. Çimku Xwedê Ezze we Celle dibe welîmen xafe meqame Rabbîhî cennetan. Dibe însanê ku ji Rebbê xwe bitirsê, Xwedê Teala ji bedêla cennetekê wê du cenneta diyê de. Malûm e cennet heşt tebeqê wê hene. Her tebeqek jev eyrî ye, wextê însanê tirsa Xwedê di qelbê wî de bê, wê Xwedê ji her qatekê wê cîkî diyê de yanî du qata wê diyê de. Ji însanê musulman gereka tirsa Xwedê daîma di qelbê wî de hebe. Son olarak şair dibêje, dibê Leysel îdu lîmen nezere îla enwa'il elwanî, înnemel îdu lîmen nezere îla cemalir rehman. Dibê eyd ne ew e ku tu li tiştê renga reng meyzênê. Eyd ew e ku roja qiyametê tu nûra Rebbê xwe, di cennetê de tu nûra Rebbê xwe bibînê. Bêje gelê misilmana ji me re firset e, eyb ser me de tê, evana ji me re dibine weke behanekê, xel dibê eyd e, wextê ku tu li însanekî digerê, Tê meyzênê ku tu wî lev hatin. Tu çûyî mala wî, te çake wî vexwar, tê meyzênê di ara we de muhebet çêbû. Tabî wextê ku yek bê wela em ê lev jî ên, yek samîmî bê. Ne bê wela em em ê stûyê xwe kin. Yek herê eger xetayekî hebin gereke yek bêje bê min efû jî bike. Xetayê me efû jî bike heyra heta vêga xeletî di ara me de çêbûn, em piştî vê saetê em va xeletiyê xwe qepat bikin, em careke dî vegerine wê sêra berê. Wextê ku em vana bikin, wî çaxî wê Xwedê jî ji me razî bê, wê însan jî hij wê hereketa me kin, em ê ji însana re bine ornek. Vêj ev eyd, eydeke qîmetlî ye, çunkî weke me got heca jî vê gel hecê ne û di li vê dê jî hem eyd e û hem qurban e. Însanekî misilman wextê îmkana wî hebê bere qurbanekê bigirênê, çunkî qurban sunetekî muekkede ye. Erê em şafiî ne em dê qurban li ba me sunet e, hem ama sunetekî zehf bi xêr e. Wextê îmkana te hebê, roja eydî piştî limêjê heta roja çara esrê dikarê çi bikê qurbanekê bigirênê. Wextê ku mêşin bê gereke salek kiribê, wextê ku bizin bê gereke du sal temam kiribin, wextê dewar bê ew jî gereke du sal temam bikê. Ema berxekî qelew hebê û şeş mehî bê weke kavirekî xuya bikê, ew jî dibê qurban, lê belê mesela weke mirîşk û dîka wana wana nabine qurban û mêşinek û bizinek ji yekî re tê gurandin. Mesela tu mêşinekê bigurênê, tê ser navê yekî gurênê, wextê ku mezinê aîlê bigurênê, aîlê tevî qaplamîş dikê. Wextê ku tu bizinekê jî bigurênê ji yekî re ye, wextê ku tu çêlekekê, mesela du salê wê temam bûne ketiye siya de, wextê tu bigurênê ji heft heb însana re çêdibê û qurban ne weke va îbadetê diye, dikarê bidê feqîra jî, dikarê bidê zengîna jî, dikarê bidê cîranê xwe, ê ku halê wa orte bê, yanî qurban ji her kesî re ye. Dikarê qurbanê li her kesî bela kê, ya baş jî ew e, wextê te qurbanek gurand, mesela 21 kîlo bê, tu heft kîloa ji xwe re bibê, heft kîloa li der û dora xwe bela bikê, heft kîloa jî li feqîra bela bikê. Yanî tu kesekî jê mehrûm nehêlê, însan ji wê qurbanê bixwin, ew qurban roja qiyametê wê bê ji te re weke erebekê. Mezên Hezretî Îbrahîm. Xwedê gotiye de go kurê xwe bigirêne, wextê Hezretî Îbrahîm go kir go kurê xwe bigirêne, Xwedê Eze we Celle beranek şiyand go vî beranî bigirêne ji bedêla kurê te de. Yanî berê wextê ku me erebekek dikirî me qurbanek diguran, wextê me xanîkek dikirî me qurbanek diguran, Wextê ku mesela îşekî me hal dibû me qurbanek guran, zaroka me nexweş bû rehet bû me qurbanek gurand. Pêşiyê me di va tişta de hassas bûn, ema malesef vêga însana dev ji wilo berdaya, helbûkî bedela Îsmaîl aleyhîsselam bû qurbanek. Yanî ew qurban bû bedêliya wî. Wextê însan heywanekê bigurênê, ew heywan ji yekî re dibê def'a bela, def'a qeza. Wilo hîkayeyê çîroka dibê mêrik ji zimanê heywana fêm dikir, çû nav heywanê xwe, meyîzan got mirîşk jev re dibêjin, dibê wela sibê ev mirîşka hewê mirê. Dibê hema cih de çû mirîşka xwe gurand. Roja dî çû nav heywana, got wela ev mêşina hewê sibê mirê, dibê çû mêşina xwe jî gurand. Dibê roja dî çû nav heywana, got wela ev çêleka hewê mirê, çû çêlek jî gurand. Dibê roja dî ew mir. Xwedê Ezze we Celle ew bela anîbû ser heywanê wî, ema wî çi kir, ew heywan gurandin, ew bela vegeriya ser wî. Ji ji ber wilo însanê misilman gereke gewşekiyê nekin, nebe ya qurban li ba me sunnet e, qurbanekê bigurênin, qîmetê wê jî ne gelek e, yanî yek nav hev de ji xwe re bigurênê aîle, aîle olarak yek qurbanekê bigurênê, Wê sunnetiyê bênê cî. Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem dibê ê ku îmkana wî hebê û qurbanê negurênê, yanî hatina wî camiyê li mêja eydê yanî ti feyde nadê. Çunku sunneta mezin pêşiya wî ye, wê sunnetê nayênê cî, tê camiyê çunkî bedewe ye ema tiştê pera nakê. Ji însanê musulman gereke ferz û sunnet û heyetê îslamê ku îslamê ji me re emir kirine şîarê îslamê ne, eger îmkana yekî hebê yek wa îmkana değerlendirmîş bikê. Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem jî qurban digurand û yek jî ji musulmana re digot ev jî ji feqîrê ummeta min re. Ê feqîr serê ne lazim e ama ê go malê wî milkê wî hebê quweta wî hebê yanî bere xwe ji vê xêrê mehrûm nekê xêreke zehf mezin e û însanê musulman tabî li mêja eydê jî heye gereke herne camiyê li mêja xwe ya eydê jî bikin û li wê dê bayramlaşmîş bibin û bi musulmana re qucaqlaşmîş bibin û li nas û dostê xwe bigerê herê eydê wa dilê hev xweş bikin. Wî çaxî wê bê eydeke xweş. Ji niha de ez eyda we pîroz û mubarek dikim, eyda we pîroz û mubarek bê. Xwedê Ezze we Celle we bigihênê gelek eyda. Xwedê Ezze we Celle bedeneke saxlem bidê we. Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya we xweş bikê. Xwedê Ezze we Celle hefza we ji agirê cehenemê bikê. Xwedê Ezze we Celle zarokê we ji we re salih bikê. Xwedê Ezze we Celle we û dê û bavê we û eqrebayê we û cemî'ê musulmana ji qeza û bela muhafeze bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.